Birêz Newaf Xelîl gelek spas bo beşdarîbûna te. Birêz Newaf niha berî demekê Hêza Sûriya Demokratîk ragihand ku Reqa bi temamî hat rizgarkirin. Em werin aliyê siyasî ji rizgarkirina Reqa, Reqa wekû cihekî girîng ji ne ji tenê ji Kurda re ji tevaya cîhanê re ji ber paytexta DAIŞ'ê bû ew paytext têk çû hat terifandin. Gelo yê bandora wê çi be li proja Kurda ya siyasî li Rojavayê Kurdistanê yan jî em bêjin di hundirê Sûriye de? Dem baş bo we û ji bo hemû guhdar û temaşevan e. Ez bawer dikim wekî we bi kurtayî got Reqa deverekî gelekî girîng û stratejî ji boî çeteyên DAIŞ'ê bû ji aliyekî di û wekî dî jî rizgarîxwaz yan jî hêzê demokratîk hêzê Sûriya Demokratîk şerê cîhanê bi bi hêzê hemahengî, bi hêzê koalîsyonê ev 143 roj dest pê kiribûn wê devera stratejî şer dikirin da ku têkçûnekî leşkerî û destpêka bi daweanîna rêxistina terorê ya DAIŞ'ê. Ne ji bo Kurda tenê ji bo mirov mafê kesê beşdarî vî şerê bin Ereb û Siryan û hemû pêkhateyê Sûrî beşdar beşdarî vî şerê bûn ji bo hemû Sûriye heta ew Sûriyê Kêlîkekê li hemberî vê vê hemleyê, vê pêngavê disekinîn, ez bawer dikim helwestê wan jî tên guhertin. Destpêka gavên pêşî yê lêgerîna peydekirina çareseriyekê ji bo yê aloziya Sûrî yan jî wekî navenda Chatham House digot peydekirina riyekê ji bo yê derketina ji dojeha Sûriyê. Ez bawer dikim yek ji gavê stratejiyê hat avêtin, pê re jî di heman demê de paralel mirov kar bêje şerê Dêra Zorê jî dihat kirin ji ber di Reqayê de şer di demê xwe yê dawî de bû. Wek diyar dibe ji liv û tevgera hêzê navnetewî Rûsya, Amerîka êdî îca mirov kar bêje bi rastî gavê pêşî wê bên avêtin ji bo yî peydekirina çareseriyekê mayînde ji bo yî hemû Sûrî û destpêka gavê ji bo yî pêşeroja Sûrî. Ji bo yê Kurda du tiştê sereke hene. Yek jê gi Sûrî demokratîze nebe gelek zehmet e Kurd karibin di deverê kê bakurê Rojava û bakurê Sûrî cihê xwe bigirin, aram bijîn. Ya dijî ji bo Sûrî gi mesela Kurdî neyê pejirandin, neyê çareserkirin ne mumkin e navend karibe demokrat be. Navend kî bi bera kî be? Ev her du mesele pev girêdayî ne. Ne ji ber gim Kurd in wilo dibêjin. Ê gi nikaribe Kurda û hevalbendê wa ê ifqa şer, şerê dijwar li beramberî DAIŞ'ê kirin û zêdî 500 şehîdê qurbaniyê dan û di demekê de zêdî 20,000 kîlometr rizgar kirin ji hêza herî dijwar di dîroka mirovatiya nûjen de. Ez bawer dikim Emrîka jî vê qebûl dike, Rûsya jî vê qebûl dike. Êdî pêşeroj jî vekirî ji bo yî di Kurd û hevalbendê xwe ê ge projeyê meşandin û serxistin dikaribin rolekî sereke û di hîmê bingehî yê pêşeroja Sûrî de cihê xwe bigirin. Belê. Xweseriya Demokrat li Sûriye, li herêmên Kurdî doza federaliyê dike. Dibêje federalî baştirîn şêweyê ji bo rewşa Sûrî bi giştî û ji bo Kurdê Sûriye jî. Lê yanî pêdivî çi heye ji bo ev proje bibe bi ser keve û karibe cihê xwe bigire di nav ev rewşa aloz niha ku Sûriye tê derbas dibe? Ez bawer dikim yek jî tiştê gelekî baş û girîng Kurda bi dû nirxandina dilê xwe neketin. Ne nirxandin wek dilê wa dixwaze. Dilê Kurda bi milyonê Sûrî pêr lê dixist û dixwest rejîm di heftakê di ya di mehekê di ya di meha di ya di salekê de biruxe. Lê ew dilxwestin tiştek e û rastî tiştek e, realîte tiştek e. Ji bo wê jî karîbûn têgihiştinekî baş û xwendinekî bi asoyekî dûr nas bikin, bizanibin ku ev rejîm zû nakeve, li gor wê jî hezrî xwe kirin. Kek Luqman bala xwe bide, mirov bide dê Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê rejîm bi temametî hatiye rûxandin. Saziya asayişê heye, saziya ê ewlekariyê hene. Hêzekî leşkerî bawer dikim ya herî xurt heta mirov berawerdiyê bi rejîmê jî bike bi deh hezara keç û xort dibin sîwana qesede di cihê xwe digirin. Sîstema perwerdeyê heye. Hemû dibêjin bi kêmanî û qelsbûnê xwe jî bê zêde dirûşma bavêjin, dirûşme jî gotin û Kurd jî qêriyan gotin gel rejîmê dixwaze rejîm hilweşe û şe'b yurîd isqat nîzam lê gavin li ser erdê Ew gavê han avêtin êdî mirov kare bêje ev dever amade ye ji bo wê wê sîstema sîstemê. Destpêkê de tu nav zêde lê tune bû, piştî wê bû sîstema Xweseriya Demokratîk, piştî wê bi. Tevlîbûna pêkhateyê dî yê gelê Sûrî di vê deverê de û heta hinek ji deverê dî jî Sûrî tên tevlî vê sîstemê dibin. Ji ne tenê ji Bakurê Sûriyê, ji Ceblê jî tên û ji Şamê jî tên û gelek deverê dî jî tê beşdar dibin. Êdî ev dîsa dibêjim wekî em bêjin navend ne mimkun e demokratîk bi di mesela Kurdî nepejirîne li vê dikê jî em bêjin beşdariya pêkhateyê di tune be û lihevkirinek tune be ne mimkun e ev sîstem jî demokratîk be. Federalîzm wekî peydekirina çareseriyekê ji êş û azarê zêdî 50 salî di rejîma Be'es bi hikûmetekî bi rejîmekî merkezî hemû ev welat dibin emr û fermanê dikir. Û em dibînin dinyayê tevî yanî girtî ji opozisyonê ya êdî dibêje ji ber cêwiyê rejîmê ne pirê wan ez nabê giş beşek ji wan cêwiyê rejîmê ne êgê du hikûmeta Sûrî hikûmeta Sûrî çêdikirin ya 30 salî di istixbaratê leşke ezmanî dimane wê di dirokê du roja di nebe hevalê Kesê parastvanê mafê mirova yan jî wê wê xalê Woodrow Wilson yê mafê çarenûsiyê gela qebûl bike bipejirîne. Kurd danûstandinê ez bawer dikim gelekî bi şêweyekî objektîv bi rastiya heyir dikin û pê re jî hêdî hêdî gava davêjin ji bo vê biguherîn. Ana Reqa rewş tê guhertin. Mezintirîn êl û eşîrê Reqa ev jî rastiyek civatî ye tevlî vê projeyê dibin. Li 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 Dêra Zorê jî wilo dibe. Ana berî derbasî program bim kesayetiyek ez nikarim nav bêjim daw dike dixwaze li ser meselen girîng ji bo yî Dêra Zorê guftugo bike. Berê ew qasî dijatiya Kurda dikir, berê ew qasî cara programê televîzyonê dikin beşdar dibûn, ew qa tund û tûj diaxivî. Lê wextê vê rastiyê dibînin, wextê bawer jî dikin ku projeyekî êdî ne li dijî Ereba ye, Li dijî vê sîstema heye ez bawer dikim wê êdî gavên baş ji bo pêşeroja Sûrî bên avêtin û dîsa dibêjim ev liv û tevgera Rûsî dike, Emerîkî dikin û lihevkirina gil Hamburgê di di zîrweya bîsta dibû di navbera Serokê Emerîka û Serokê Rûsya de û hevdîtinê pêr jî dewam kirin li li Omanê hinek destnîşaneya wê yê gi projeya Kurda û hevalbendê we li Bakurê Sûrî bêhtir tê qebûlkirin û pejirandin. Belê. Kek Newaf em werin aliyê mala Kurdî. Mala Kurdî li li Sûriye got Kurd jî em zanin nakokiyê wan hene, aloziyê wan bi hev dû re in aliyê siyasî. Ji bo ev proja federalîzmê li Bakurê Sûriye yan li tevayiya Sûriye heger em bêjin Partiyên Kurda rola wan tê diçiyê, wê çawa bibe, wê çawa giftigo li ser bê kirin, ji ber wek em dizanin hinek alî ne bi vê gavê re ne ya bi vê projeyê re ne. Çi tê kirin ji bo ku mala Kurdî bê ser hevdû karibe hêzek yek layin bê kirin û li beramberî ev gefê yan jî ev guherinînê mezin ê ku di herêmê çêdibin bisekinin. Yek pirsgirêkek heye ragihandin rolekê wê wê tê de. Yanî mala Kurdî di wekî tê pêşkêşkirin di raya giştî de gi PYD û ENKS yê. Di rastiya xwe de ne wilo ye. Hêzin hene PYD û hêzin di di xweseriyê de bûn. Piştî wê beşekê mezin niha beşdarî çêbûna sîstema federalî dikin. Yanî ji wa Ev hevpeymanî ya Hevbendiya Niştimanî ya Demokratîk ya Kurd, Partiya Demokratê Pêşverû, tevg ENKS yanî bi zêdî 10 partiya jî navê derketine, dîsa jî dualî tê destnîşankirin. Di aliya de pirsgirêk tune, wekî piştgirtiya hêzê YPG û YPJ ew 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 bingeha civatî piştgirtiyê dike, ne alîgirê PYD tenê ne, ji bo mirov neheqiyê neke li gelê Rojavayê Kurdistanê. Lê beşekî mayî du partî di ENKS mane û bi rastî naxwazin mijara guftugoyê anha piştî va qa gefê tirka û piştî vê qa bêrêziya tirkî û piştî ew qa tiştê dibe heta vê kêlîka ez bi te re diaxivim hîn li Stenbolê ne û yek gotin jî nikarin li ser tirkî bêjin. Tê çawa xwediyê projeyekê netewî be û tê çawa li li Stenbolê be wekî nimûne gelo gi PYD li Tehranê ba wê karibe bi îdîa bike gi xwediyê projeyekî netewî ye. Çawa Îranê li wê dike gelê kurd Sêdareyê wê na canê keç û xortê Kurda distîne û wek bê ew qasî dijwarî beramberî Kurda heye çawa tê li Tehranê bi çawa tê dawa mafê netewî bike tê çawa li Stenbolê û Enqera bi tê çawa dawa mafê netewî bike. Lê ez dibêjim ji bo PYD jî piştî kongrê xwe yî dawî û daxuyaniyek dan gem amade ne gotin em amade ne hîn jî bêhtir danûstandê bikin û şêwra netewî jî Demê dawî de çûn heta danûstandin bi ew kesê herî tund li hemberî PYD û xweseriyê jî daxuyanî didan danûstandin kirin. Yekitiya Netewî di astekê gelek baş de ye. Lê em hêvî dikin ev biraderê Encûmena Niştimanî Kurdî. Xwe ji koalîsyonê jî hinekî navberekê bistînin yan jê derkevin. Berê xwe bidin vê projeyê. Ev projeya ku piştgirtiya hêzê hemahengî bi hêzê koalîsyonê tê kirin. An li ser erdê ev ev gav tên avêtin. Hîn hîn hinek hêvî dikin ku wê Emrîka dev ji Kurda berde û hîn wê here tê bê qey Emrîka ji bo yî çavê Kurda yî reş hatiye. Emrîka di Kurda û hevalbendê wa dît dostin dirist hêzin şerên efsanewî dikin, qehremaniyekî bêhempa dikin. Ji bo wê jî karîbû Kurd bin hevalbendê we û ji bo wê jî karîbû we hilbijêrin û Tirkiye jî tev hemû nerazîbûnê Tirkî îro jî ew soza dan di Reqayê de çawa yek ji fermandarê YPG got destpêka hemleyê berî 143 roja got em soz didin gelê xwe, em soz didin gelê Sûrî, em ê di hundirê Reqayê de em ê Danezana azadiyê, danezana azadkirina reqa bixwînin di wê dike dixwendin. Ev dibêjin û dikin. Yanî hîn dan û stendê bike wek berî sê sala û dibê peymana Hewlêrê û dibê peymana Dihokê ew ew nema ew dem dem ser çûyê. Xweserî dibe federalî dibe danûstandin Rojava êdî Kurd digên Reqayê, digên Dêra Zorê, giyanê Minbicê, giyanê Tebqayê, giyanê va deverê stratejî ew mesele gelek bi dawî bûne. Hêvîdar ev birader karibin bi rastî jî hinekî nirxandinekê cuda bikin û li ser wê bingehê karibin dan û standinek cuda bikin. Tu dibê zimanê Kurdî bêm nepêre, tu dibê federalî bêm nepêre. Siyaseta we mixabin tune. Siyaseta va biradera PYD bê çi em dijî wê. Ê ev jî ne siyaset e û nikare bi ser keve û em ne di qonaxa hilbijartinê de. Gibû hilbijartin bera dakin projeya xwe bêjin û çaxê gelê Rojava û Bakurê Sûrî dengê xwe bide kê serbest e. Em di gemiyikê de ne ya me pevre bigên ber peravê û ez bawer dikim em ber wê de ne ber rizgariya rizgariyê û bidestxistina mafê xwe de ne ya jî me pevre noqê avê bibin. Lê ew qonax ez bawer dikim Qonaxa ku noqê avê bibin em me derbas kiriye û wê dîsa dibêjim îro ew civandina xelkê li Reqayê û danezana rizgarkirinê hêviyên mezin çêkir li bende ku deverê Dêrê jî û deverê Mayî jî rizgar bibin û ew dawiya aloziyê ya jî destpêka dawiya aloziya Sûrî û deverê be. Belê, pirsa min dawî Kek Newaf, li niha wek nûçeyên tê tên ragihandin li Kerkûk û deverên Kurdî, Xaniqîn û hin deverên Kurdî ketin jêrî destê Heşd Şabî û aloziyên niha hîn jî berdewam dibin li Herêma Kurdistanê. Bandora wê çi be li ser siyaseta Kurdê Sûrî? Gelo wê rolekê bilîze, bandorekê neyînî bilîze li ser Kurdê Sûriyê yan jî ji hevdû cuda ne? Na, bêguman ji hevdû ne cuda ne. Tiştekî li Kermanşah çêdibe tesîrê li Efrînê dike û tiştekî li Kobanê û Reqayê çêdibe tesîrê li Amedê û Hewlêr û Silêmaniyê jî dike. Yanî ji xwe mero nikare ji aliyê ruhî de ji aliyê yanî ew mero nikare ji hev cuda bike. Hinek metirsiya zêde dike ji ber rola Îran zêde dibe. Îran û Tirkiye jî bi pev re dijminaya Kurda dikin. Hêvîdar im yanî tev êş û jana gi va rojê dawî gi hemû Kurda dît çawa alaya Kurdistan alaya Herêma Başûrê Kurdistanê dihat daxistin û ew daxuyanî dihatin dan ne ne hikûm hemû hikûmeta Iraqê mirov ji bo mafê xelkê jî nexwe. Yanî hinek wek serok wezîrê hikûmeta Iraqê nebûyê zimanê tûj yanî çavsorî daxivî Û Kurda jî bi şêweyekî dê vegeran. Bandora wê heye bi taybet a Îranê ne ya hikûmeta Iraqê. Bandora wê heye di mala Kurdî li Başûrê Kurdistanê êdî bi rastî gerekî gavên lez û bez bavêjin û karibin rûnên stratejîkî netewî deynin wekî destpêka bingeha stratejiya neteweyî ya Kurd gi Kongra Niştimanî ya Kurdî pêşniyar kiriye. Başûrê Kurdistanê bi taybet yanî her du Hewlêr jî û Silêmanî jî zanibin gi Ne mumkin e Tehran bibe dostê Kurda û ne mumkin e Enqera û Erdogan bibe dostê Kurda. 25 sal hewldanê Partî Demokratî Kurdistanê hene dixwaze xwe qane bike, Kurda qane bike gi Tirk dost in û piştî bi taybet piştî 2002 hikûmeta AKP ya gi gund û deverê Kurda talan kirin yanî şewitandin yanî êdî bi dawî bû. Kurd li beramberî rastiyê ne. Ya wê dan û standinekê rast pê bikin yan jî wek dezgehê ragihandina erebî di 67 de di şeş roja de Îsraîl sê welatê ereba dagir kirin û dezgehê ragihandinê Ehmed Seîdê navdar digot berê tankê me bi Tel Ebîb in. Piştî 67 êdî rawestandinek hinek rewşenbîra çêbû. Ana jî Kurd siyasetmedar û rewşenbîrê Kurda li ber kêlîkekê ne. Di aliyekî serkeftin çêdibin Rojavayê Kurdistanê, Destkeftiyê Kurda li Başûrê Kurdistanê gerek bên parastin û ê Rojava em ne bi çavê rêxistinî lê binerin. Destkeftiyê Başûr destkeftiyê hemû gelê Kurd in û destkeftiyê Rojava destkeftiyê hemû gelê Kurd û. Û pêkhatê deverê ne. Û pêre jî heta demokrat û heta hêzê nêzîk Kurda dibin destketê hemû kesî ne. Lê em nikarin berdewam bikin, em nikarin xapandinê xelkê xwe bikin. Ez hêvî dikim kêlîkekî em û rastî li beramberî hev bimînin û kêlîkekî ku Kurd karibin rastî jî pêngavekê bikin. Hinek wê bêjin wê Amerîka dev ji me berda. Amerîka dev ji te berneda. Nûnerê Serokê Amerîka çû Brett McGurk çû cem Serokê Herêma Kurdistanê pêrê nûnerê hêzê mezin gotin em dixwazin vê referandomê û sê sala taloq bikin û va guftûgoya danûstandinê bikin. Ji bo çi xapandin? Amerîka tu soz nedane û pêk negotî ev soz dayî û pêk naniye. Gelekî zelal bû, gelekî eşkere bû. Hevaltiya Amerîka û hevaltiya welatên Rojava ji bo Kurda di şerê DAIŞ'ê de destkeftî ki û ji wan jî bêguman destkeftî ki Kurd vê lehengî û wêrekiyê şerê DAIŞ dikin û têk dibin û heman demê de jî Kurda jî destkeftî ye. Ji bo wê mala Kurdî ya her perçakî Rojava û Başûr, Rojhilat û Bakur gerekî bêhtir bi ser hev dibe û pêre jî ber bi Kongreya Neteweyî dibin û hêzekî leşkerî Kurdistanî çêbibin û têkiliyên xwe bi va dewletê ji derve re karin xurt bikin û zanibin cara dudwa ya siya dubare dikim ne mumkin e Tehrana niha Tehrana Xameneyî bibe dostê Kurda û ne mumkin e Enqera Erdogan bibe dostê Kurda. Belê. Birêz Newaf Xelîl, birêveberê Navenda ya Kurdî ya Lêkolînan tu bi me re bû. Gelek spas. Gelek spas bo we jî.